Lindsey Graham, Sînatorê Amerîkî dibêje ew baweriya Amerîka bi Tirkiyê nîne ku Tirkiye wê Kurdan biparêze û pêwîst e Amerîka garantiya jiyana Kurdan misoger bike. Hefteya borî Lindsey Graham, Sînatorê Amerîkî li gel Donald Trump, Serokê Amerîka civiyan û piştî bidawîhatina civînê, siyaseta Amerîka li Sûriyê hate guhertin bê ku were zanîn çi di civînê de were behskirin. Di hevdîtinekê de li gel kanala CBS Graham got, Amerîka li Sûriyê sê armancên wê hene. Armanca yekê, her demê hêzên Amerîkî ji Sûriyê vekişiyan pêwîst e garantiya parastina Kurdan hebe û Kurd rastî komkujiyan nebin. Wî sînatorê Amerîkî got jî, ji bo bidestxistina parastina Kurdan baweriya Amerîka bi Tirkiyê nayê ku yê parastina Kurdan bike û nimûneya lêpirsînê li Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê ji aliyê Vladimir Putin serokê Rûsya anî. Herwiha Graham got jî ku pêwîstiya Amerîka bi planeke bihêz heye da ku Kurdan ji Tirkan û aliyên din biparêze. Derbarî xala duwem û siyem Lindsey Graham got, Pêwîst e Amerîka piştrast be ku careke din rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê serê xwe bilind nake piştî vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Pêwîst e rê li Îran were girtin da ku sûdê ji biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê nebîne. Weke tê xuyakirin ku Donald Trump lezê di biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê kir û roj bi roj poşmanbûna Trump tê xuyakirin û hewlên cidî ji bo vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê nade û ev çend dilrehetiyê li cem gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dirûst dike.